مراسیما رێزگرتنە لە رەوشەمبەر و دیرۆکنویسê Kurdê Xorasanê roja bihorî duşemî 22 Nîsanê li Akademiya Kurdî li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê bi amedbûna Serokwezîrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî rêz li dîroknas û nivîskarê Kurdê Xorasanê Kelimullah Tewehûdî hat girtin. Bi amedbûna Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî rêwresmekî mezina rêzgirtina dîroknivîs û nivîskar Kelimullah Tewehûdî bi rêveçûk û nivîskarê pirdûk hat di navê Koça Dîrokiya Kurdan bo Xorasanê ye. Kelimullah Tewehûdî xwediyê nêzîkî heştê pirtûkên e. Tewehûdî di 5 salên debasbûyî de roleke girîng di zindîkirina ziman, çand, wêje û dîroka Kurdên Xorasanê de hebûye. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li wê merasîmê de goterek pêşkeş kir û destxweşî li Akademiya Kurdî kir ku merasîma rêzgirtina ji bo rewşenbir û nivîskarê navdarê Kurdên Xorasanê rêxistiye. Nêçîrvan Barzanî hevwiha got em şanazî ji bo xebata rewşenberî û huneriya mamosteya Tewhûdî ya ji bo pêşerojeke baştir bo gelê Kurdistanê dikin. Ku mînaka wan rewşenbiran û dîroka Kurdistanê de bi şanazî û rûpelên zêrîn ji wan re vedike. Tewehûdî derbarê koça Kurdên bo Xorasanê de pirtûkek bî navê Koça Dîrokiya Kurdan bo Xorasanê nivîsandiye ku ji 18 bergan pêk tê û heta niha 16 bergên wê hatiye çapkirin. Sala 2012 Akademiya Kurdî Kelimullah Tewehûdî weke endamê fexrî yê akademiyê destnîşan kiribû.